Ev her du proje ji mêje hatine çêkirin. Proje wekû pêşniyar hebûn ji mêje. Karê min tê de nivîsîna helbestê bû bara pitirê. Gel mamosta Dişadî û pêngavê dijî em hemû ya gel de bûn lê karê min ê yê bingehî tê de nivîsîna helbestê bû. Helbesta Şengal 2007 min a amade kirî. Helbesta ya Şengal, helbesta Pêşmerge 2005 min nivîsî bû. Wextê li destpêkê me nivîsî ev rîdane nebûn ev ê dinûke çêbûy hatina DAIŞ û enfalkirina Şengalê û çêkirina bereyekê hezar û çend kîlometra pêşmerge digel DAIŞ kevtiye şerî ev tişte nebûn. Me hizir jî li vê çendê nedikir ku rojekê tiştekî wisa çêbî bi rastî. Piştî rîdana ya Şengalê ya 2007 Gir'ezêr û Sîba Şêx Xidir du komelgehê Êzdiya bûn, hatine wêrankirin her destê terorîstan. Min jî helbest nivîsî û min gote wan em dê nik mamosta Dilşadî vê karekê mezin kin, dê wî teklîf kin ku awazekê bidan ka dê çawa bê. Ez gel mamosta Dilşadî axiftim û ew bû muwafiqet kir got em dê çêkin bes sponser hebin û temwîl hebît û Destpêkê hindek xêrxwazê Kurd tarîkaya me kir ku heta bişên dest bi karî bikin. Bes êdî bi wê wê harîkariyê kar neçû serî. Harîkariyeke geleka ya besît bû ya normal bû. Bes bi hindê ew harîkariya baş bû ku me dest bi karî kir. Supasiya wan camê re dikin. Piştî hingî seredanekê de mamosta Dilşad tête Kurdistanê û Rûdaw dibînîtin. Êdî Rûdaw dibêjtê em ew ka te çi proje hene behsê ve proje diketin. Dibêjtê hema em dê stû xwe vegirin û rastî bi sexawetmendane, merdane hatine meydanê û piştevaniyeke bê sînor bo van her du proje kir heta serkeft. Armanc ya Şengarê sebaret nivîsînê û tekstê. Min pêkûla kirî ku Şengarê hemiyê bi dîrok ve bikeme dastanekê de. Gelek girîngiyê tey Şengarê. Bes girîngiya hera êkî ew e ku hêla pêşiyê ye, çeperê pêşiyê ye, sengerê pêşiyê ye ê parastina Kurdistanê, rêgirtina te'rîbê de. Wek bi erebî dibêjinê xeta dîfa el ewel bo parastina Kurdistanê. Û girîngiya duyê jî gelek xelkekî mezlûm e, gelek Berxwedaneke dûr û dirêj ve kirî xelkê Şengalê heta şiyayê kultur û ziman û taybetmendiyê xwe biparêzin. Yanî ew xebata wan kirî serdemê Ebasiye û Osmaniye û heta digihîte vêrê ev fermanê bi ser wan hatî. Her fermaneke hatiye ser menteqê Êzîdxanê destpêkê çûye Şengalê. Çimkû giraniya Êzîdiya li wêrê ye. Vica ev berxwedane û ev dîroka dûr û dirêj û ev parastina wê parçê wê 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 devera Kurdistanê destê ew xelkê li wê rê dijîn cihê rêzgirtinê bû. Min hizira xwe kir ku tiştekî wisa baş ser nivîsim. Ez hizir dikim min tiştekî baş lê nivîsî. Hêvîdar im xelkê Şengarê xem û jan û dîroka xwe tê de bibînin. Wextê ev rêdana nû çêbûyî ku min di helbestê gotiye gurên reş hatin û xezal revandin. Fermaneka dî enfaleka dî bi ser Şengarê dayîna. Mamosta Dilşadî pêşniyar kir hem ya pêşmerge hem Şengalê em koplekê dî ser zêde kein. Min gotî rast e cihê xwe de ez rabûm her êkî me çarîneka dî ser van strana zêde kir. Êk ya Şengalê êk jî ya pêşmerge. Ya pêşmergeyê projekî hindekî meztir e û hizreka Kurdistanî ya berfireh e. Wextê min helbesta pêşmerge nivîsî bi rastî min nivîsî bi li destpêkê ku hunermendek bijît. Min hizirandê nekiribû ku pênc şeş hunermendek pêk ve bijin û bîte orkestra. Wextê min da ev mamosta Dilşadî min bû Hesen Şerîf çêkiribû ev helbeste destpêkê. Wextê min da ev mamosta Dilşadî min pêşniyar kiribû ku karekî ew kak Hesen pêk ve bikin. Mamosta Dilşadî got em tiştekî baş e bes ev kare karekî Kurdistanî ye. Te gelek berfirehê çêkirî Kurdistanî ye. Dîtina min tenfîza wê jî, çêkirina wê jî vê Kurdistanî bît. Bila gelek stranbêj beşdar bin her çar parça û bikeyne orkestra. Min gotê cihê xwe de ez bûm. Bez ê çawa heta sponserî peyda dike ew bû peyda bû. Strana pêşmerge de min pênc zarava çêkiriye. Pênc zaravê serekî zimanê kurdî, kirmancî ye, soranî ye, kelhurî ye, zazakî ye, hewramî ye. Kuplet bara pitirê nîv sedê pitir kirmancî ye. Soranî û kirmancî her du min ê nivîsî. Kuplekê zazakî ye heyî, êk jî hewramî, êk jî kelhurî. Ev e dîsa ew her sê kuple jî min ê bi kirmancî nivîsî, bes bi harîkariya şairekê zaza û êkê kelhur û êkê hewramî bi wezn û qafiye me yê dikiriye wergêra ser zaravê wan. Ku ya ya zazakî Munzir Cem harî min kiriye ya ya kelhurî jî hunermend Deştî Kelhurî û ya Hewramî jî huner nivîskar Dilşad Hewramî harîkariya me kiriye. Spas bo wan. Mebesta min ji vêrê ew e pêşmerge yanî yekgirtineka ya netewî tê de xuya dibît, êkgirtineka cografî hemî Kurdistana tê de, êkgirtineka ziman û zarava hemî ya tê de. Pêşmerge bi xwe jî peyveke ne geleka kevn e. Serdemê Komara Kurdistanê li Mahabadê ya peyda bû sala 1946 ê. Wextê hizira xwe kirî ka çi nav peyda kem bû serbazê Kurd, cindiyê Kurd, fîdaiyê Kurd hingî navê wê kire Pêşmerge. Û wezaretek jî li ser wî demî hebû bi navê Wezareta Pêşmerge. Çku dokumentê di wê wezaretê di çend pertûka de hatiye komkirin û çapkirin. Bes pêşmerge wek têgeha pêşmerge dîtina min ser du du şengista tête avakirin. Pêşmerge te got pêşmerge du tişt in. Êk xebata çekdarî ya duyê jî ew xebata çekdarî bo Kurdistanê bît. Ne bo deverekê bît, bo herêmekê bît, bo parçekê bo Kurdistanê bo Kurdistanê bo azadiya Kurdistanê bît. Pêşmerge ser van stîna hatiye avakirin, têgeha pêşmerge. Ser vî bingehê ez dîv dîroka me çûm, dîrokvanê Kurd rêkeftîne ku yekemîn şoreşa netewî Şêx Ubeydullah Nehrî dest pê diketin ku şoreşa kirî bû serxwebûna Kurdistanê sala 1880 81 1880 1881 her du parçeyê Kurdistana Osmanî û ya ya Safewî xebata kirî û serhildana kirî bû bo bo azadiya Kurdistanê û dewleta Kurdî. Lewa min ez wêrê dest pê dikem Şêx Ebadullah Nehrî dest pê dikem û Şêx Ebdullah Şêx Ebdulselamê Barzanî bêjim Şêx Ebadullah û Şêx Ebdulselam peyama xwe ji Ehmedê Xanî wergirt. Bo ji Ehmedê Xanî? Çunku Ehmedê Xanî babê hizra netewiyet, helbest û fikra ya Kurdî de. Û ez ê vê de hatî ji Şêx Ubeydullah heta digehîte Şêx Mehmûdê Şêx Ebdulselam û Şêx Mehmûdê Hefîd û Seyîd Riza û Qaziyê Mihabadê û heta digehîte vî serdemî. Pêşmerge li her devereka axivît bêjît ez im min xebat kirî bi zaravê wê deverê taxivît. Girîngiya vê helbestê ew e û ya pênc zarava hatiye çêkirin. Yekemîn strana kurdî ye. Yekemîn sirûd e pênc zaravê serekê zimanê kurdî tê çêkirin. Yanî êketiya cografî ya netewî ya ol û ayîn û mezheba ya hemî tişta ya tê de yanî ev cudahiyet ol û ayîn û mezheba tey Kurdistanê bes Kurdistan her êk e. Yanî ev riha tesamihê û lêborînê her hebûye li cem Kurda û hemî ol û mezheb pêk ve wek birayê jiyayê. Min li vêrê diyar kirî Kurdistan yanî pêşmerge diyar kir bêjit pênasa min Kurdistan e. Û li dîma yekê jî ev kuplê me zêde kirî. Me dît gelek giriftin deca çêd bin ka pêşmerge çawa bît serkêş hizbe bît an çawa bît pêşmerge divêt sopayekê Kurdistanî bît. Sopayekê niştîmanî bît girêdayî çi hizbane bît. Me kuplek ser hindê zêde kir ku Kurd muhtacin sopayekê Kurdistanî hebît. Ev e bi kurtî û kirmancî min behsê van her du proja biha kir. Û hêvîdar im em şiya bîn. Ez çunku best ez ê behsê alî helbestê kem neşêm alî dî belkî stran bêjayê behs kirî. Bi rêka tîpa senfonî ya niştîmanî ya Prag hate çêkirin û rolê mamosta Dilşad Seîd rolê herê mezin bû. Eger ew neba ev tişte çênedibû. Me kesê dî ne li nav Kurda li astê wî. Yanî bi kurt û kirmancî Dilşad Seîd serweteka netewî ye bo miletê Kurd. Hêvîdar im hikûmeta Kurd û Kurd hemî baştir mifayîş taqet û hêzê dî wergirin, taybetî di warê navnetewî de. Spas biha.